Di berdewamiya operasyonên asîmanî yên firokê yên Rûsî li dijî gund û bajarên parêzgeha Helebê de, hejmara qurbaniyên sivîlan roj bi roj ji ber hovîtiya van êrîşan zêdetir dibe. Li bajarê Herîtaniyê ku dikeve bakurê gundewarê Helebê de jêderên xwecihî dan ezanîn. Ku sê welatiyên sivîl di encama tobarana firokeyên Rûsî de jiyana xwe ji dest dan û hejmarek sivîlên din jî birîndar bûn. Bajarên Etarib û Darit'ezze herusa bajarokê êbên jî ji tobarana firokeyên Rûsî bêparneman û li wan deveran jî hin sivîl birîndar bûn û ziyanên madî mezingî hane mal û milkên sivîlan. Hevdem di heyama van operasyonan de şer û pevçûnên tund li aniyên Xalidiyê û Benî Zeydiyên bajarê Helebê. Di navvera Artêşa Azad û leşkerên rejîmê de qewimîn. Û di encamê de hejmarek leşkerên rejîmê hatin kuştin û di tank û cebilxaneyeke wan jî hatin têkşikandin. Ji aliyekî din ve li gundewarê Himsê şer û pevçûnên di navvera rejîmê û rêxistina Daişê de li gelekaniyan hîn didûmin. Toreyên ragihandinê yên Himsê de nezanîn ku îro di demijmêrên sibehê de li nêzî daristanên Telîla yên ku dikevin rojhilatî bajarê Tedmirê de. Şer û pevçûnên tund di navvera leşkerên rejîmê û çeteyên rêxistina Daişê de qewimîn. Di encamê de hejmarek kuştî û birîndar ji her du aliyan ve ketin û hate diyarkirin ku di vî şerî de çeteyên Daişê karî bûn hin navçeyên nû li aniyên gundewarê Himsê kontrol bikin. Hevdem li aniyên parêzgeha Deraye jî operasyonên Artêşa Azad li dijî bargehên rêxistina Daişê li gelek navçeyan didûmin. Jêderên xwecihî ji Derayê de nezanîn ku li derdora bajarokên Cesim û Eynzeker şer û pevçûnên tund di navvera Artêşa Azad û çeteyên rêxistina Daişê de qewimîn û di encamê de şeş tankên lîwayê Ebabîliyê bi ser Artêşa Azad ve hatin têkşikandin. Haman jêderan da nediyarkirin ku di heyama van pevçûnan de hêzên rejîmê bajarê Hara û bajarokê Kefernasê ciyê ku dikeve bakurê gundewarê Derayê de bi mûşek û çekengiran armanc kirin. Û ji ber vê yekê hin welatiyên sivîl jiyana xwe ji dest dan û hejmarek sivîlên din birîndar bûn.